Rêka Duhok-Hewlêr yek ji rêkane yên rojane rûdanên trafîkê lê peyda dibin û bi dehan hawwelatî dibine qurbanî. Di duyîmahî amara Rêveberiya Hatinûçûnê li parêzgeha Duhokê daye diyarkirin ku ji êkî êk 2017 ta ku 15 5 2017 355 rûdanên trafîkê peyda bûne ku 63 hawwelatiyan giyanê xwe ji dest daye û 949 kesan jî birîndar bûne. Hawwelatiyên Nehya Baedrê ji sedema rûdanên vê rêkê dilgiran in û çendîn hewl û bizav kirîne ku çareyek bo van rûdana hebît. Sebeb vê cada Baedrê ve serê çend sale hatiye çêkirin, heta vê gavê em çend daxwazên me hene bo çêkirina vê çarekê bo vê cadê bê kirin ji aliyê pezê me tête kuştin de care hey çend beşerê hatiye kuştin mirov û ya duwê jî me em grûpek me yê bi xwe kom kirî çend îmza me yê kom kirîn bo çarekirina vê cadê. Ku da dengê me û arîşit me bigîne Herêma Kurdistanê ku dibînî ev şere'a rojê 10 bitir arîşe lê çêdibin bo pazî heywanetê dî û her wisa mirov jî. Bêje hîviya me ji Herêma Kurdistanê ew e ku çarekê bo vebînin da bes ev qurbaniye bêne dan û wisa her bes arîşe jî bêne çêkirin. Gelek pez û giyanewer li vê cadê dibine qurbaniyê cadê. Daxwaza me ji hikûmetê ya me divê ji me re şarê ya ji pezê me re testa çêkin ya ciyekî xweş ji pezê me re çêkin. Pişka polîsên hatinûçûna Şêxan sedemê bo şofêran vedigerînin ji bo nepêgirî kiriya wan bi rênmayên hatinûçûnê. Me em bêjin me gelek rênimayên hatinûçûnê hate danan li sinûrê qeza Şêxan û berdewam jî em dê danîn. Ez dibêjim bawer nakim yanî çi cade bê elame li sinûra qeza Şêxan hevît û berdewam jî em vê şolê kendî elame dan. Li nehya Baedrê gazindaxa welatiya ew bû ku bêjin eger mirov çendî tasa danî te wê çikî gelek rîdan taybet giyanewer û pas têne kuştinê. Bêjit eger tasa danin ez barim dê rîdan kêmtir bin. Hîn bo vê çi dibêjin? Ew rêka Baedrê rê cadeyekî serekî ye, ew cade tasa nehatiye danan û heta noke bes berdewam kamîle dêşte wêrê bo selametiya hawlatiyan û elameyet miroriyet me hemî li wêrê hene û ew ez bêjim çi kêmasiyê tosa li wêrê nîne. Bes em daxwaza şofêrê dikin yanî gelek pêgîrî bikin bêrimayê hatinûçûnê da tûşî van rûydanê nexweş nebin. Rojane li vê cadê bi dehan rûydanên trafîkê peyda dibin. Yek ji sedema bilez hajotina şofêran û ya duwê jî hikûmeta Herêma Kurdistanê 24 salên desthilatiyê neşiyane cadeka du saetî ji Duhokê bo Hewlêrê durist bikin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Baedrê.